بەخترەشان ez zanim tu neb dilê xwe çû ya li ser ehniya me nivîsî ev bû min bihîst êşa hêlîn çêgirê nava dilê te de mira benê min pepûkê bextreşa min te li kur henda kir xeyalê xwe te li kur ji bêr kir hêviyê xwe qaşûr negirt birînê te nehate girtin mira benê min pepûkê bextreşa min pê bavê nev salê dijwar çi beş emrê te êdî ker nayê skaka we lêvê te rûyê te qermiçî te por spê kir mira benê min pepûkê bextreşa min bela dîsa bihar were nava porê te bela gul û beybûn be bin nava kesiyê te gerdina te bixemlînin bi zîv û zêran li ber çavê min bihertin wek xezalekî